Destê vê jinkê weke yê dayika min bû. Çi re bi hemirê mezin bûn kêrî zewacê nedihatin kuştin. Erê Nadiya. Ez zanim çi bîr û hizira te bû. Çi derdeserî, çi malwêranî xem û xeyala te bû. Ez zanim şeveke reşetarî bû destê te li qeyda de ebakê reş xêliya te bû. Xwişka min ê. Te nizanî ne wê şevê tu bi darê zorê dabûn, ne jî dora xwestina te bû. Erê Nadia, ez zanim te diviya tu li ber xwe bidî, serhatiya serê miletê xwe bêjî û rondika nerijînî. Zimanê te barkêşê milê te ye gotinê çep û rast tişt nêv yek û do veqetînî. Te dixwestî bêjî çi bi serê çend dayika û pîredakoka min hatiya. Hizrê te bûne pestê giran li kirika te de xwişka min ê kelagirî daye ser te tu dikî û nakî nikarî daqurtî. Nadia, keça Êzidiya pêperesa rojê qonaxa pirs û rastiya. Peyvê te wijdanê gelek mirovê di vî zemanî nayîşînin, ne dibine şewat, pişta bahweriya wan nalivînin Nadia. Dil şewitê, tu pê hatiye 74 fermanayî, dayika êxtîm û sêwiyayî çîçeka ji nêv refê teyra veqetiyayî. Li her ciyekî tu dibêjî em êzidî xwelî ser in, belengaz in, bêçare ne bêmefer in. Lê mixabin hî jî hene li beranber te disekinin, bê hest in, dilkevir in. Ne dixwazin tu pêş bikevî û ne jî ji pê ketina te vedigerin. Ez soz didim Nadia bi wan rondikê te barandîn. Bi wan xeyalê te li pêş ber çavê xwe civandîn. Bi wî laşê pîroz ke ne biyê pertokê gornebaşkê xwe li ser çerandîn. Bi wî gundê ketî, bi wê şingala dil û hinav lê şewitandîn. Ji îro pê ve ne yek kare pişta te biçimîne, ne yek kare navê te ji dîrokê derîne û ne yek heye weke te rastiya bêje û dinyayê bigehîne. Bê ceza nibe xwişka min ê, hecê ne xêrxwazê te bê, ne piştevanê te bê, ne dilsozê pêşketina te bê, bila ew kes baş zanibê heketa rastî û ewî derewîne.